Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Werin da pêk ve guhdariya serhatiya êkê ji pêşiyên çakên vê ummetê bikeyn, da bizanîn kanê wana çawa serederî û teamul digel bela û nexweşiyan dikirin. Urweyê kurê Zubeyrî Xwedê jê razî bît, êkê ji wan zana û zahidên tabiîyan bû ku ji heft fiqihzanên Medînê dihate ejmartin. Ewî ilmekê gelekê baş li dev xwe kom kiribû ku ew ilmê xwe li komeka sehabiyan wergirtibû, xaseten dayika me bisilmana Aîşayê Xwedê jê razî bît ku dibû xaleta wî. Ku gelek cara sehabiyên Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem bo dînê xwe li wî dizivirîn û pisyarêd xwe ji wî dikirin. Urweyê Xwedê jê razî bît çar kur hebûn. Carekê kurekî xwe digel xwe dibet û çît û qesta Dîmeşqê diket. Di wî wextî de Welîdê kurê Ebdulmelîkî xelîfê bisilmana bû. Demê wî zanî ku Urweyê hatî û qesta Dîmeşqê kirî, li dev xwe mêvan kir û qedrekî gelek mezin dayê. Di demekî de ew kurê wî ew ê digel çûy, digel hindek mirova çû da temaşeyê hespêd xelîfeyî bike. Qedera Xwedê Teala gavekê xafil bû, hespekî xelîfeyî cûtpê lîtkekê li kurê wî didet û qedera Xwedê ecela wî di hindê de bû û wexera dîmayîkê diket. Evê exbarê digehine Urwey, dibêjine hal û meselê di kurê te ev e ne. Bêjin êkser ew hemda Xwedê Teala diket û hêşta ji karê veşartina kurê xwe xilas nebûy, qedera Xwedê Teala pê wî dikevte ber û diweremît. Û û eve ji ber wê birînê bû, eva ji ber rêkê ketiye binê pê wî. Û xelîfe çêt hekîm û dixtor û şarezayê di wî serdemî ka kî bûne, hemiya kom diket da çareseriyekê li mêvanê wî bike. Demê wan hekîm û wan dixtora ilmê xwe hemî li Urweyê xerc kirin. Bi xem û kovan ve gotine xelîfey, gotî lazim e em pê Urweyê bibirîn, eger ne ew êşa pê wî dê dete leşê wî hemiyê û dê leşê wî xirê girît. Gotine Urwey hal û meselê te ev e. Lazim e em pê te bibirîn. Urwey bi riyekê geş ve pêşwaziya evê qedera Xwedê Teala kir. Û demê wan dixtor û hekîma eçhîzêt xwe yê niştergeriyê înan, ka vêca eçhîzêt ser wî demî çi bûne, înan da pê Urwey bibirin, Urwey sehkirê komeka zelama yê li dewrûberê di wan a. Urwey gote wan dixtor û hekîma, Erê eve kî ne li vêrê? Gotiye eve ew zelam in evê di me înay da te bigirin da em bişên pê te bibirîn. Urwey bi gernicîn ve gote wan a, gotî hewceyî wan a naket. Bila biçin eve û hîviya min ji Xwedê Teala ew e zikir û tesbîha Xwedê Teala cihê wan zalama bigirin. Û ewana dest havêtê û pê Urweyî birî. Û û di wî wextê pê pê wî tate birîn de Urweyî tesbîha Xwedê Teala dikir bi gotina La îlahe îllallah û Wallahu ekber. Demê pê Urweyî xilas bû ji birînê û pê hate birîn, binê pê Urweyî ew cihê hatiye birîn, weko bêjin xîn jê dihat, Û dixtor û hekîma gote wana da nazîf bû te neçêbît, lazim e em tastekê zeyta qelandî bînîn û binê pê te bikeyne di wê tastî de, da weko dibêjin bête kewandin, da nazîf neçêbît û xîn jê bête rastandin. Bêjin tasteka tijî zeyta qelandî tînin û binê pê Urweyî ew cê hatiye birîn, dikene di wî tastî de. Ekser Urwe dilgirtî dibît û dibêjin wê rojê xirê haj xwe namînît. Demê Urwe hatiye haj xwe, gotî ka pê min bînin. û nîşan me biden. Demê wana ew test îna evê ku pê Urwey tê de, îna û dana na ber singê Urwey û Urwe seh kirê. Gotê ez wî keme yê bi şevê ez bi te dibirme mizgeftê û berev taetê Xwedê Teala ve ew baş dizanît ku ez bi te berev xirabiyê û gunehê ve neçûm. Demê wana karê xwe kirî ku dabizivir nef Medînê ve û hatî nef Medînê, ehlê Urwey xir hatin da pêşwaziya Urwey bikin, belê ba wana dîtî ne pêyekî Urweyî pê ve ye û ne kurê wî yê digel. Tijî çavêd wana pisyarên heybetî tê de bûn. Û Urwey Xwedê jê razî bît gote wana, gotî ev çende bila li dev heya mezin nebît? Gotî min çar kurêt hey. Eger Xwedê Teala êkê ji wana ji min wergirt bît, Xwedê Teala hêşta sêd bo min hêlay. Û eger Xwedê Teala pêyekê min ji min wergirt bît, hêşta du dest û pêyekê dibû min hêlay. Ez bi Xwedê keme, eger Xwedê Teala kêmek ji min wergirt bît, gelek ya bû min hêlay. Û ez bi Xwedê keme, eger Xwedê Teala carekê bela dabîte min, gelek cara silametiya da min. Eve bûn pêşî û selefên ummetê û wana hosa teamul û serederî digel bela û nexweşiya dikir. Li dîmayîkê dua ji Xwedê Teala dikeyn, Xwedê Teala wel me biket ka çawa wana pêşwazî li qedera Xwedê Teala dikir, em jî wesa bîn. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.